Ek selefê vê ummetê Sufyan ibn Uyeyne wextê yê biçîk wextê biçîk ek selefê vê ummetê hat hate mizgeftê gotê ey cihêl haşa ka serê kerkê min bigire heta ez çim du rekaat sunnetê bikim û derkevim. Gotê tu ne filan kesî yek ji ulema abû gotê belê gotê ez nagirim heta tu 10 hedîsa bo min nebêjî. Îna gotê Ma tu di 40 deh hedîsekeyî tu biçîkî yanî gotê tu bûm bêje ez ê bi xwe ji te welgirim. Gotê dê şêj berkî heke min bo te gotin gotê eh. Gotê baş. 10 hedîs bo gotin. Çû û zivrî veş min ji mizgeftê derket. Wextê ji mizgeftê derketî ewî hosa tasawur kiriye ji bîr kirî. Gotê hata çil wan hedîsa kire vê bo te gotin. Îna kit kite hedîsê xwe esanîd vegotin. Keyfayî gele pê hat. Gote sibahî were meclisa min. Meclisa ilmî ya hedîsê. Roja dî gote deyka xwe jî Sufyan ibn Uyeyne. Sufyan ibn Uyeyne ehad umera'il mu'minine fil hadîs. Yani em hemî dizanin seyda seyda mala birê. Îna ço gote deyka xwe deyka jî gel deyka jî gelek keyfayî pê hat. Talib ilma hingê îmamet kirine serê xwe. û ulema tehnîk dikirin yani dibêjin yani wextê lifkawê bin stoyê xwe ra birba ev alim bû. Wekî mayî malek seyda dibêjit dibêjit ma ma efteytu heta ecazani 70 muhannaka. Yani min fetwa nedan heta heftê ulema heftê muhannaka yani heftê ulema icaze da min. Sufyan ibn Uyeyne jî ew diyawiyê biçîk e şaşka wî ya serî rabû çû wekî dibêjin meclisa ya şeyxî talaba xira pê kire kenî şêxî gotê rêkê bidene yê şêxî behsê Sufyan ibn Uyeyne xira pê kire kenî wextê pê kire kenî Sufyan ibn Uyeyne jî dibêjin îstîfadê tu Seydam Mela Ibrahîm gelek îstihzara Qur'anê lawd kir gotê hîn çi hîn çi dikene kenî kezalike kuntum min qablu femennallahu aleykum fetebeyyenu Hîn çi dikene kenî gotê hîn jî berî hîn jî wekî wî bûn. Veca ev biraderê dikene kenî vî kabirayî ew jî wekî wî bûn. Ew jî gunehkar bûn û dîv cihêla vebûn û xeletî dikirin û û Xwedê Teala kerem digel kir hatine mizgefta û bûne talib ilm. Şinîka ser çi esas dê pêkê dikene kenî yan îstîhzayê pêken yan îstîhtarê pêken wekî te gotî. Ev tiştekî gelek gelekî kirêt e. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ruxsat nedaye wekî El-Ghamidî ye wekî hatiye recima din hindeka xeber gotine pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem nehiya wan kir. Ya tê te recimandin sera zînayê. Seyda. Pêxemberî nehiya wan kir sallallahu aleyhi ve sellem. Gotê naç. Ew tobeka kirî heger lew lew wuzi'at ala ehli medînetî lewesi'ethum. Berê xwe bide seyda. Ew eveya tê te recimandin mîne zîna. فكيف يعني بو برادرکی هاتیه توبه کری تزانی اكيد بانی غامدیه جی توبه کر بو از ویجا بت برو مسلمان یشار بت و هشياري اللومه بت سيدا احذر الشماتة بأخيك فيعافيه الله ويبتليك. قاعدة. بريك كردات قلت لوميال بردرگهی في قافي عند بجين ياد جور فهمو سيد. همو جور.